Birêz Îqbal Dûrre pisporê peywendiyên navdewletî ji Stûdyoya Rûdawê ya Stenbolê gel me ye. Birêz Dûrre dema baş. Ev şer berev kû ve diçe doktor? Çi senaryo li pêşiya vî şerî hene? Bence savaş büyüyerek devam edecek. Bi nêrîna min dê ev şere mezin bibe û berdewam be. Yek ji sedemên wê ku ev şere mezin bibe û berfireh bibe ew e ku ne tenê mijara projeyên atomî yên Îranê ye. Ji vê rewşê zêdetir bi girêdayî projeya ji nû ve rêkxistina navçeyê ye. Ez bi xwe wisa difikirim ku Di rojên pêş me de wê hêzên weke Amerîka û Brîtanya jî beşdar bibin û ez vê egerê biçûk nabînim. Ji ber ku lê binêrin duh Pentagonê daxuyaniyek da ew roketên ku dane Ukraynayê wê 20 hezarê wana bişîne navçeyê. Ev jî nîşan dide ku wê li vê navçeyê pêvajo hinekî dirêj bike. Mixabin wê vê mixabin wê rewşeke wiha çêbi çêbibe ku em nikarin behsa bandora Îranê weke berê bikin. Weke mînak ku Starlinka Elon Musk jî beşdarî vî şerê bûye nîşaneyekî gelek bihêz e. Ev yek nîşan dide ku Ji Trump û yan ji hinek berpirsên din wêvetir bi ser Îranê re dixwazin Rojhilata Navîn û Qafqasyayê ji nû ve rêk bixin û sîstemeke wiha diyar e ku disepînin û biryara vê yekê hatiye dayîn. Tu bixwazi nexwazi ku wê bibe sedem di li Îranê ji hinek guhertin çê bibin û eva pêşbîniya min e. Di nava demeke kurt de ez bawer nakim ku mêzeke danûstandinan jî bê danîn ku eger ew mase wê bê danîn An ku hevdîtinên aştiyên li gel Îranê ku hebin, ev jî wê nebe maseya danûstandinên çekên atomî û yan rêkeftina çekên atomî. Mixabin tenê wê bikaribe bibe maseya xweradestkirina Îranê û ez dibêjim ku Rojava biryara vê yekê daye. Mixabin di vê rewşê de niha Îran bi tenê ye. Di vê rewşê de şansê Îranê nîne ku bi tena serê xwe xwe jê xilas bike û rizgar bibe. Baş e. Doktor. Bandora vê yekê wê demjdirêj be rewşeke wiha niha li holê ye. Ji îro şûn de pêşhatên ku çê bibin ji bûna Îranê ka wê çawa bibe, zehmet e ku mirov pêşbînî bike. Belê Îran jî çi ji destê wê tê dike li dijî Îsraîlê ku ev jî tişteke çavrêkirî bû ku di destê Îranê de hêzeke mezin ya roketan heye. Lê di mijara hêza şer de Îran zêdetir xwediyê dezavantajê ye û hemû pisporên cîhanî jî vê yekê wiha qebûl dikin. Lewra ez dibêjim ku ev bandorên vê şerê wê demdirêj bin û wê berfirehtir bibin û dirêj bike. Belê. Doktor, we behsa jinûve, projeya jinûve rêxistina navçê kir. Ev proje dê kîjan kîjan welatana bandor bike? Belê, peywendiyê me doktor eger tu dengê min dibîzî min her sebaret bi axaftina we derbarê jinûverêxistina projeya jinûverêxistina navçê. Eger wisa be kîjan nav bêjin welatên navçê dê bi bandor bin ji vê jinûverêxistinê? Turkcell uzun bir mesaj göndermiş. Belê, peywendiyê me yê deng hinekî qut bûye gel mêvanê me. Ewî behsa vê yekê dikir ku di pêşbîniyê vê ew bû ku ev şera dê dirêj bikişîne û girêdayî bi projeya jin û verêxistina navçeya Rojhilata Navîn û Qafqasya ye, herçend ku bi Îranê ve dest pê kiriye. Herwiha dibê gelek navçan yê ew proje dê were cibicîkirin, tenê biryara Netanyahu yan jî Trump fan nîne, hinekî girêdayî bi vê yekê ku îdî ev proje dê were cibicîkirin. Herwiha vê yekê jî dibêje ku Îran di vî şerî de tenê maye. Bawer nake ku careke din vegerine ser maseya gotûbêjan. Çunkî dibêje eger vegere Îran vegere ser maseya gotûbêjan bi giştî bo Îranê yanî bi mana windakirin û teslîmiyetê ye. Vedigerime cem mêvanê xwe Doktor Îqbal Dûrre, pisporê peywendiyên navdewletî ji Stenbolê gel me ye. Doktor, bibore peywendî qut bû, we behsa jinûverêxistina navçê kir. Eger ev proje ev be, kîjan welatan dê navçê de bigire ber xwe? Weke mînak, tirsa Tirkiyê ji vê projeyê heye? Türkiye'de tabii çekinceli olan bir akıl var. Tirkiye jî eqlek heye ku xwe ji vê yekê wiha didê paşt. Lê ev tişta ku em behsa wê yekê dikin weke mijara ji nû ve rêkxistina navçeyê de ez zêde bi xwe watedar nabînim ku Tirkiye zêde weke metirsiyekê bibînê. Ez bi xwe nabêjim ev projeya ku em behsa wê dikin projeyeke zêde li dijî Tirkiyeyê bê. Lewra ku eqlek jî heye ku dixwazin Tirkiye di çarçoveya wê eqlê navdewletî kar bike di vê projeyê de rewşeke metirsî heye li ser Tirkiyeyê ew jî bi girêdayî pirsa Kurd e. Di pêşerojê de hindek guhertinên cidî jî dibe ku bêne dîtin û bêne jiyankirin. Ez nabêjim Tirkiye li dijî vê projeyê ye. Çawa dibe bila bibe, Tirkiye welateke ji aliyê bloka rojavayî ve ye û di warê korîdora enerjiyê de jî ji bona welatên rojavayî girîngiya xwe gelek zêde ye. Ji bo demê pêş ku gaz û petrola Azerbaycan û Asya Navîn û gaza Herêma Kurdistanê û Iraqê û herwiha gaz û petrola Qeterê ji bona ku derbasî Ewropayê bibe eger di çarçova vê projeyê de em lê binêrin, Wê demê Tirkiyeyeke di rewşeke zehmet de bê ji bona welatên Ewropayî baş nîne. Ez dibêjim ku ev pêvajo ji bona Tirkiyê rîsk nîne, zêdetir derfetan li xwe digire. Lê binêrin di çend rojên derbasbûyî de Gazpromê jî ragihand ku Tirkiye êdî ew Tirkiye nava wê projeya veguhestina gazê de nake. Ev jî nîşan dide ku Tirkiye wê êdî ji bo Qetarê û Asyaya Navîn kar bike di warê petrolê de. Ez bi xwe ji bo Tirkiye weke metirsiyekê nabînim û tenê ji bo ku Tirkiye pirsgirîka Kurd çareser bike derfetek hatiye pêşkêşkirin û pêvajoyeke wiha dest pê kiriye. Ji bilî vê yekê ji bo Tirkiyeyê Tu metirsiyek ez dibêjim ku nîne lê lê pêvajoyeke û pêwîst e bi başî bê birêvebirin û û pêwîst e hemû bi hev re kar bikin weke eqlê Kurd û Tirkan da ji vê pêvajoyê bi wî awayî derbikevin û û sûdê bigihîne vê pêvajoyê. Ev şer di navbera Îsraîl û Îranê de bi rêve diçe, wê bandorê li navçeyê bike, lê ne şerê Tirkiyê ye. Şerê Kurdan jî nîne, ev şerê ku niha heye. Baş e. Lewra Doktor, bandora vî şerî li ser Iraq û Herêma Kurdistanê dê çawa be bi raya we? Bi nêrîna min wê yekser bandorê lê bike. Ji bo Amerîkayê tişta girîng ev bû ji xwe. Hûn dizanin ku di van çend mehên derbasbûyî de Îranê li Lubnan û Sûriyê bandora xwe hema bêje bi temamî nema. Lê em nikarin heman tiştî ji bo Iraqê jî bibêjin. Li Iraqê bandora Îranê hên heye û ji aliyê Amerîka û welatên rojavayî ve weke pirsgirêkeke cidî tê dîtin. Di pêvajoya pêş me de jî bixwazin nexwazin ew bandora Îranê ya li Iraqê wê her ku biçe lewaztir bibe. Ev jî rewşek e ku nikarin xwe jî xilas bikin ku eger Îran bizivire ser maseyê jî her weke ku min got Êdî Îran li Iraqê weke berê nikare xwedî bandor be û li Qefqasan yan jî li navçeyê nikare weke berê xwedî bandor be. Li vir tişta girîng ew e ku Iraq di çarçoveya provokasyonekê de tev li vê pêvajoyê nebe û bi wî awayî bikaribe xwe jê xilas bike. Li wir hêz û grûpên weke Heşda Şebî ku girêdayî Îranê ne hinek tiştan provoka bikin, êrîşê Îsraîlê yan êrîşî binkeyên Amerîkî bikin û Bi vî awayî Amerîka û Îsraîl destwerdanê li Iraqê bikin, eva ji bo her kesê wê xirab bibe. Em hêvîdar in ku bê ku ev tişte çê bibe, pêvajo derbas bibe. Lê çawa jî be, bandora Îran ya li Iraqê wê her ku biçe lewaztir bibe. Herî zêde jî weke welatê duyem bandorê lê bibîne, we rast ji min pirsî, Iraq bi xwe ye. Ew pêşhatên navxwe yên Iraqê wê rasterast jê bandor bibin. Baş e doktor, we got vî şerî de Îran tenê mayeyê tenê bimîne. Baş e Îran hemû carê hinek behsa hinek hevpeymanê xwe navçê dike bi taybetî Rûsya ye, Çîn e. Evana vî şerî de dê çawa bikaribin piştgiriya Îranê bikin yan amade ne tiştekî wiha bikin? Bu olayın bugüne gelmesinde. Ku ev bûyer gihîşte îro, faktora Çînê heye, rewşek heye ku kêrî îşê Çînê jî tê. Çîn Çîn dixwazît ku Amerîka û welatên Ewropî hineke din li Rojhilata Navîn mijûl bibin. Niha ku Çîn jê aciz e û yan jî dixwazî li Îranê xilas bike, ez bi xwe vê nêrînê bi xwe rast nabînim. Û Çîn çiqas jî alîkariya Îranê bike jî ne ji ber ku dixwazît ku Îranê xilas bike, tenê dixwazît ku ev pirsgirîka aloz li Rojhilata Navîn hineke din dirêj bike. Ji ber ku Çîn dizane ku piştî Ukrayna û Rojhilata Navîn bi dawî bû wê zêdetir Amerîka berê xwe bide Çînê. Lewra ev pêvajo niha kêrî karê Çînê jî tê. Ez bi xwe nafikirim ku Çîn zêde alîkariya Îranê bike. Lewra Rûsya jî bi vî awayî ye. Rûsyayê belê rêkeftinekê xwe ya ewlekariyê li gel Îranê heye lê ev Ev nayê wê wateyê ku Rûsya hêzên leşkerî bişîne û yan çeka bide Îranê. Ji ber ku dema mirov li ber çavan bigire niha Rûsya bi Ukraynayê re jî mijûl e, zêde bandoreke Rûsya li Îranê nabe. Bervajî vê yekê wê Rûsya gelek tişta ji dest bide. Hûn dizanin ku Rûsya li Îranê welatê herî zêde waberhênanê dike û lewra dixwest ku bi rêka Îranê derbas welatên Kendavê bibe û gelek alîkariyên lojîstîkî jî kirin wê ev jî gelek asteng bibin. Piştî Îranê jî welatên rojavayî ku berê xwe bidine welatên Qafqasan ne bi dilê Rûsyayê dibe û lê Rûsya rasterast nikare tev li vê şerî bibe û alîkar. Lewma ez dibêjim ku Îran niha bi tenê maye. Ne tiştek e ku î rojeke di rojan e. Bi salan e amadekariya vê yekê hatiye kirin, roj bi roj amadekarî hatine kirin ku gihîştiye vê rojê jî. Hem şerê li Qerebaxê yê Azerbaycan û Ermenistanê û hem şerê Ukraynayê jî beşeke ji vî karî ye. Destpêkê Îran tenê hiştin, paşê ev şer dane destpêkirin. Lê binêrin îro Heşda Şe'bî yan jî grûpên din yên çekdar ku girêdayî Îranê ne li Lubnanê, li Sûriyê berê ku hêzên wan hebûn, niha jî li ser navê Îranê ew jî naxwazin tiştekê bibêjin. Ji ber ku perûbaskên wan jî niha şikestine. Lewma Îran di warê wan hêzên ku piştevaniya wan dikir û em jî di qada navdewletî de jî ew hevpeymanên wan ku hebûn, Tenê hatiye hiştin mixabin niha Îran tenê maye û tiştek nîne ku tenê rojekê dihatibê kirin. Bi salan amadekariyên vê yekê dihatine kirin. Ku Îran bi wî şêwazê ku bixwaze xwe jê xilas bike êdî weke şansekê li pêşiya Îranê nemaye. Birêz Dûre niha ev şera her bi rastî mebest jê lawazkirina Îranê ji aliyê serbazî û etomî ya ve paşxistina programa ye yan mebest rûxandina rejîma Îranê ye? Ev armanc eger tenê mijara çekên atomî ba, wê demê mirov dikarî bibêje ku niha gihîştine armanca xwe. Ji vê saetê şûn de êdî zehmet e ku Îran bikaribe bibe xwedî hêzeke atomî li gel van ziyanên ku niha hene. Helbet mijar tenê ne hêza atomî ye, lê guhertina rejîma Îranê ji bona welatên rojavayî armanceke girîngtir xuya dike. Ka wê bikarin yan nekarin ez vê nizanim, lê ji vê mezintir wêneyek heye ku li wê navçeyê ku sîstemeke nû ya cîhanî wê bête danîn, dixwazin ku bandora Îranê nehêlin. Eger rejîma li Îranê xwe neguherînê û bibêjît ku di pêvajoya pêşerojê de xwe gelek pasîf bike, wê demê di nava xwe de jî rêveberiyeke hinekî cudatir cîbicî bike, li gel gelên ku li Îranê dijîn sîstemeke baştir bi rêve bibe, wê demê zêde girîng nîne ji bo welatên rojavayê ka rejîm guheriye yan na. Lê binêrin Ehmed Şer'ê jî em dizanin ku ku berê kî bû, lê niha Ehmed Şer'ê niha ne Ehmed Şer'ê berê ye. Û ku ew girîng e hûn ji guhertina rejîmê çi fehm dikin? Tişta ku ez jê fehm dikim ew e ku ew pêvajoya dîzayna navçeyê de pêwîst e Îranek hebe di warê fîzîkî û aydolojî de û warê leşkerî de nekaribe rûbirûyê wê sîstemê bibe. Navê wê çi dibe bila bibe, ka rejîm diguhere naguhere. Hîç muhîm nîne. Eva qet girîng nîne. Mînak Ehmed Şerê jî girîng bû. Niha li Sûriyê rejîm guherî lê mirov neguherîn. Salek beriya niha ew xelk di bin desthilata rejîmek din de bûn. Lewma ez dibêjim ku zêde girîng nîne ka wê li Îranê îro şûnde kî bimîne kî nemîne. Weke sîstem, Îran bi vê sîstemê ez dibêjim ku nikare berdewam be. Baş e Doktor we mînaka Ahmed Şer hana hîna opozisyona Îranê ya derve heta niha bêdeng e. Bi raya te eger hat û guhertinekî wisa mebest be alternatîfek heye li ber destê civaka navdewletî ku yekî dayînin weke Ahmed Şer yan jî her kesekî din ê ku bikaribe sîstemekî nû dayîne li Îranê? Şöyle, şimdi İran'ın içinde eski yöneticilerden bile Niha di nava Îranê de hindek rêveberiyên berê jî hene ku dibêj ku bê ku rewş bigiha vê astê dikaribûn ku li gel welatên Rojavayê rê bikevin lê Xameneyî nehişt. Axaftinên wiha hene, hem ew opozisyona li nava Îranê û yan li derve pêwîst e em bizanibin ku ka wê çi bikin. Lewra heya îro ew dide ew hêza îstixbaratî Amerîka û Îsraîlê ya li nava Îranê em hîn jî baş nizanin ka dê çawa bê bikaranîn. Bi temamî em nizanin ka dê pêngavê wan li Îranê çi bibin. Tenê em ya Îranê dizanin. Em dizanin ku Îran dikare zêdetir rûket û mûşekan bavêje. Lê ka hevpeymanên Îsraîl û Amerîka wê li Îranê çi bikin em vê nizanin. Helbet pêngavên ku li Îranê bêne avêtin ku hindek guhertin weke pêngavan dibe ku çêbibin. Eger ku Îsraîl û bi piştevaniya Amerîkayê bi awayekî demdirêj êrîşan li ser armancên aborî bike, eva wê bibe sedema teqîneke civakî û encamên wiha jî bi xwe re bîne. Lê eva mijarek e ku pêwîst e em bi awayekî demdirêj lê bifikirin. Tiştek nîne ku îro heya sibê çêbibe. Lê ew rîska ku hûn dibêjin ji bona Îranê ez dibêjim ku heye û welatên rojavayî jî wê li zêdetir li ser vê kar bikin. Gelek spas dikim bo birêz Îqbal Dûr re, pisporê peywendiyên navdewletî ku li stûdyoya Rûdawê li Stenbolê gel me bûyî. Spas dikim birêz Dûr re.